Dayê Hediye kerem ki ji me re serpêhatiya Qere Hesen a bavê Hisênê Kurdî ji me re vêj. Kerem ki. Belê. Qere Hesen şebesterê welatê wî bû, Şebrestan. Qere Hesen tabî xwedê mezin e û mezinê wira bû. Ew pîrîk diya wî hebû. Dibê rojkê radibe derdikeve siwar dibe, derdikeve dibê hera dora bajarê min çi heye çi tune ye. Derdikeve serê rê rê di ber bajarê wî re derre, rê derre. Derdikeve dinêre carkê siwarek tê nîqabkirîye yanî nixwamtîye dev û pozî wî girtîye û li hespê xwe siwar e û di wir tê. Ewra bê îzna wî kes nikar têr here. Di wê gava hat destê xwe bilind kir silav jêr da, silava wî vegera û çû eviya berra dû da. Topraxê min got ça bê îzna min eviya kî ye têr dere. Berra dû da, dibê hevkî wir de çû, dibê şûrik daniyê. Şûrik daniyê nav piştê xwe de û tu nava kulav xwî. Zîvirî go ya rêwiyê delal. Go qariş min nebe vêya topraxê Qere Hesen e. Pê bihese wê serê min û te tev de jêke. Bise ev riya xwe de dere. Bi riya xwe dere û dîse dibê wa çawa nav û dengê min heye û çawa min tiştik pê nekir û ha dibêje min nas nake dibê vêya topraxê Qere Hesen e. Hepkî wir de çûn yekî din danî. Yekî din danî goşter dibê rehet bisekine vira topraxê Qere Hesen e min û te bi Hesen wê serê min te tev de jêke. Bes ez derbas bim. Eger tu tê hevaltiyê dikî dikî, nakî ez ê derbas bim. Neyse dîse deng nake. Hepkî wir de de dibê welleh navê û dengê min heye û min tiştek pê nekir. Ne birîn kir ne tiştek kir. Şûrkî din danî. Danî û tu li nav kula xwe. Bo Xwedê zane tu rehet nasekinî. Hema serî wî girt, hespê wî destkêşê xwe kir, serî wî xist bin çoga xwe û bi rê de çû. Bi rê de çûn dibê hebkî meşiyan, dibê bilind serê xwe destê xwe bilind kirin got wele tu rehet nasekinî, rehet bisekine ser hespa xwe. Neyse wî sekina. Dibê ku wele tu rehet nasekinî yekî din daniyê, yekî din daniyê got nabe. Hema lê zîvirî şûrik nava eniya wî xist û xwe nebî bêhej ket. Bêhej ket û avaya riya xwe çû. Ma hebkî ma hişî wî ha serî û ha hebkî serî wî xwîn bîye, piçkî şiqitiye û pingîna mêşaye serî wî girêdaye. Weh! Ev yê mirîn kir û serê min girê da, ev çi çi serê min girê daye? Serê xwe vekir nerî şehra pîrekê ye. Şehrê Kesrewan berê hebû. Ê Diyarbekirî hebû, ji Binxetê dihatin hebû. Ê Binxetê hevrîşim bûn, xalis bûn. Îca dianîn, pîreka dianî dihêvizandin bi şêvrîşmê reng û gulik dikirin didan serê xwe. A tiyan bi xwe hebû. Di wê nerê ew şar li serî wî gerandiye şara pîrekê hela hela ev ya pîrekê. Rabû ew şara serê xwe bi çawa wî girê da ew şara xist berîka xwe û rê taqîb kir got ka ev rê dere ku. Çû li bajarkê rast hat. Bajarkê rast ta serê hespa xwe berda got dere mala kêz mêvanê wê be. Hespa wî çû serê xwe da mala pîrkê. Konê pîrkê. Konê pîrkê. Pîr derket got, Ha layê min xêr e, got roja te bi xêr, got roja te jî bi xêr, şev û rojê te jî bi xêr. Got tu mêvana dihewînî, got la wele mala min mala mêvan û gêdana bû, lê hevkî niza ciyê min hevkî belkî teng be. Got pîrê, ji te du sê zêr, ciyê min û hespan bi çêk ez mêvanê te me. Aa, got lawê min ciyê te jî heye, yê hespa te jî heye. Qafik û qorikê xwe li bin guhê hev xist, ciyî û hespa wî çêkir, li mala pîrê rûnişt. Nîzkê ma got pîrê, got ha, got kes ji bajarê we çiya hatiye? Were ji bajarê me tiştê ku ez zanim, qîsa qiralê me Siyapoş, keçik e. Çûbû mala xalê xwe mêvanî, sê meha bû çûbû wira. Û vê sê hatiye gava din hatiye. Got şe'r derxist got tu vêya nas kî got ha vêya şe'ra siyahpoş e le. Ter ku got wele hal mersela min û wê waya ye. Ê got ka em ê çawa ez ê xwe bigihînim ê? Got çawa xwe bigihînî? Got ez ê te bi xwe rûnim te dîye dadiya wê me min serê wê rojê hemama wê min serê wê dişuşt. Got ez karim te bibim xel mel ana nû hatiye qîz û bûk û îsan derin dora wê ez karim te bibim. Çarçevkê li te kim. Min wir were berê me çarçev li xwe dikirin da te te. Lê xist wî bi xwe re bir û çû. Çû mala Siyapoş. Qîz û bûk hatine, Siyapoş nû ji rê de hatiye ser textê xwe ye. Textê wê jî perdekiriyê ser text e. Berê ê heçî kenara li ser texta bû. Dibê ma nav qerebalixiyê de xwe xist bin textê wê, Qerehesen. Xist bin textê wê. Ma hebkî ma got wele Siyapoş betilîye niha xewa wê tê bi rê de hatiye, em ê bera bibin her kes ser li mala xwe. Her kes lê xistin çûn mala xwe, pîrê jî çû malê. Qere Hesen li binê textê wê ma. Hebkî ma xewa wê hat, xwe vekir û ket nav ciyê xwe û got zê rakevim. Bîskê ma xwe ker kê Qere Hesen got niha dixewr çûye. Qere Hesen derket û dibê dermanê bêhişbûnê da ber pozê wî û wê anî nav kulavkî de kulav bûn berê. Kulavê ji hiriyê çêdikirin, bi nexşaya çêdikirin. Anî wê nav kulav de pêça, wê girê da û anî mala pîrê hespa xwe derxist li ber xwe kir tu li ku û hat malê. Hat malê heya hat tabî kî bû sibe. Kulavê xwe danî pîra diya wî rîşiyar bûye got dayê got ha got kulavê min vay min spartiye dîwar tu qariş nebî saqin saqin. Got ez ê herim îşê me hê heval mevalê xwe jî ez ê bînim. Got tu jî rabe van dira hevkî paqiş ke heya hevalê min jî tê. Got temam kurê min. Lê xist çû. Ew hey çû yanî ba hevala û pîrê jî rabû raş merkesê. Kiş bû kiş bû berê merkesê kurmancî bû xanî kurmancî bû kiş. Kiş bû kiş paqiş dike siyapoş şişeyê ha serî nav kulav de jidandiyê û li dîwar e got welle kê min aniye got ev Qere Hesen min aniye. Çi heye ew e. Got îcar rabû got nerî kiş kiş tê kiş kiş pa pîra belî ye hevkî. Got pîrê pîrê zîhirî got ha lawo haya de qurbanî. Got pîrê got tu yextiyar î tu nikarî got were min veke got Qere Hesen min ji xwe re aniye çûye ba heval mevalê xwe ke wê bên Wê mara bire daweta min û wî. Min veke ez ê paqij kim. Got erê wele yanê qurbanî. Rabû pîrê wê vekir. Pîrê wê vekir û bi çîbaxê pîrê girt û li bin wê tahtê xist. Wek hicîrik bûyî û tu bi tahtê xî. Pêlewan e û lê xist li ku berê xwe da mala xwe. Qere Hesen jî ma ji hevala got hela ez herim hela diya min çawa kiriye. Hat nerî dayê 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 tune. Kulav nerî kulav vekiriye. Dayê nerî ku çîpê va dayê kil dibin wele. Dayê çi ye? Were dayê tu diya min î tu axireta min î. Dê heyfa min te tê ne min ji te got dest nedê. Heya ez têm çi îşê te jê bû. Neyse ma diya xwe hilanî çawa kir çi qatê çû û lê xist dîse hespa xwe siwar bû. Û berê xwe da dîse wî bajarê. Wê riya taqîb kir. Dîs çû mala pîrê. Dîs çû mala pîrê bû mêvan me roja te bi xêr, xêr silav me ser çava te bi xêr hatî rûnişt. Got pîrê got dengê defê tê xêr e. Got law ma te çawa kir? Got roja ku ji ba te filitiye hatiye got pismamkî wê heye got navî Hinc e. Go îja pêlewan e wek hûtkî ye. Go îja hingî ku çavî wî girin û go xelêvkê çavî wî yanî çemê çavî wî. Xelêvkê çavî go xwe bera ser çavî wî didan qapat kiribû go bi çengela go avêt bû nav serî wî pê çavî wî vedikirin. Û go digo devê riya siyapoş de bû siyapoş pê qayîl nedibû. Û go jekî ji ba te hatiye go îzin daye gotiye bira daweta min û pismamê min bike. Got baş. Ê got temam. Ê got îja me çawa bikin? Û kurê min roja wê siwar kin bînin deynin tabî derin ba bûkê berbû merbû ez jî dadiya wê me tabî ez karim te bibim bigihînim wira jê pê ve tu ji xwe re çawa dikî tu zanî. Ê got temam tu min bigihîne wira îşê te pê tune. Pa çaxa bûk siwar kirin û anîn û kilam gotin kurmanciya berê ji berê de kurmancî kilam û ê ser bûka hebû. Anîn danî qîz û bûk li hev civiyan û li tepika xwestin û kilam gotin û pîrê jî Qere Hesen jî bi xwe re biriye, çarçev kiriye. Qere Hesen dîsa xwe xist bin perdê, pişt perda wê a textê wê. Dibê ma baya ji xwe re kilam milam gotin got heydê em ê bela bin êvar e wextî zababê. Lê xistin her kes çû malê xwe, pîrê jî derket çû mala xwe. Hat. Hinco hat. Hinc hat derî vekir, Siyapoy rabû ser xwe û destê xwe li ser hev kir, jê re yanî. Ket saygiyê. He ket saygiyê jê sekinî. Got, Ê, got Qere Qaltax, tu miqayî nedibû? Got Qere Hesen te bir geran kêfa xwe bi te kir tu hatî miqayîl bûyî ne werê? Got van peyva liyaqî min nebîne. Va ez hatime dotmama te me bi te xayî bûme, van peyvêne xwe ji mir neke. Dîz bû. Got Qere Qaltax ya ya Qere Qaltax. Qere Hesen te bir têr gera kefa xwe bi te kir tu hatî miqayîl bûyî ne werin. Ca erik û di du sisê Siyapoş pir qahirî. Ê got ji xêra Xwedê Qere Hesen di vir derketa serê te jê kira û got mirî jî emrê Xwedê bû. Qere Hesen got ez va me va me. Got derkev. Got serê wî jê ke, qetla wî helal bû. Wê her rovê serhevda bi serê min de min bi saxî bikuje. Û Qere Hesen derket, şûr bi li serî xist û siyapoj derket. Wê ji têra xwe zêr hilanî û hespik ji tewrê derxist û hatin wî jî hespa xwe derxist û lê siwar bûn hatin mala xwe. Hatin şevesterê mala xwe şevristan ma li balê ma mala xwe birîn daweta xwe kir bi kêf bi eşq bi def û zurne ma Rebbê alemê wer kir neh meh û neh roj û neh saetê wê qediya Xwedê Teala ewladik day. Lawê navê lawê xwe kirin Hisên. Kirin Hisên ma Hisên jî wek betla ye, bi roja tê. Roja wî mehê, meha wî bi salê ye. Wî hawî lawkê xwe xwedî kirin, lawkê wan firoke bû û Qere Hesen çû rehma Xwedê. Ew rehmet kir, şîna wî danî, bajar ket şînê, ket hiznê. Ma eger mîadî wî qediya, sêroka wî, awa wî dan û çilî wî qediya, salî wî qediya û mehî wî qediya, werhasilî çû. Dibê wê jî siya po jî dema kar wî nekiriye, îş wî nekiriye. Zaten malê wê ku heye, zêrê wan î heye, ji xwe pê xwe û lawkê xwe xwedî dike. Xwe û pê lawkê xwe xwedî dike ma feqîr bûn. Feqîr bûn di şûna Qere Hesen de muxtar bû şayê wira. Muxtar bû şayê wira ma. Ew jî ma werê û Husên ma mezin bû de bû xort bû pêlewan, pêlewan e, bûye wek betikî. Dibê rojkê got, Dayê, wiha layê min. Got çima tu narê qîza muxtar ji min naxwazî? Qîza wî heye. Got lawê min, got bavê te rehmet kir, tu hîn çûçik bû, çi malê me hebû, me xwe pê xwedî kir heya niha Muxtar şûna bavê te de bûye şayê bira. Bûye padîşah. Ez ê herim bi çi hayê herim qîza muxtar bixwazim? Got dayê bi ala Xwedê ve derê qîza muxtar ji mir dixwazî bixwaze. Ji mir naxwazî ana serê te jê. Rebenê rabû çû. Çû bi riciya guran destê xwe ser hev kir çû hewşa muxtar. Muxtar pîreka got rabin got siyapoz got tiştek lê qewimiye. Got hatiye herin pêşiyê wê bînin hundir. Çûn pîrek çûn pêşiyê wê anîn hundir tu bi xêr hatî ser çavar hatî muhtajî got tu bi xêr hatî qîza min çi emrê qîza min heye. Got hal mersele wî lawê min wele Hisên a hal mersela min wî ev. Min ji ber nekiriye der ez hatime. Got tişt nabe dibe çima nabe. Bira here dibê derin çiya heye çiyayê dûr heye. Derin şivan derin wira heya heft salan wira dimînin. Erzaq merzaqê xwe bi xwe dibin eger ji wan re tê li wir dimînin û dawiyê tên malê. Bira pezê xwe pezê min bibe şivaniyan bike ez ê kulav û dar û şûr ez ê bidimê. Bira her gura baş şivan e. Heft salî wê qediya bira were ez ê dergiştiya wî bidimê. Siyapoş hat malê. Ê Husên got ya dayê got te çawa kir te qîza muxtac min xwest. Got layê min hal mersere ji vir heya vira ye. Ê got temam bira qe lê xwe çû hewşa muxtar. Got muxtar got ha Husên were hundir got na were nayê hundir. Ka pezê te li ku ye pezê xwe rê min bide pezê xwe berde û kulavê xwe darê xwe û şûrê xwe bidime cî ku ye ez ê herim wir. Anî pez anî berda. Qotik şûrik jî day, kulav day, darî wî day û got here heya bi şivanan here heya filan çiyayî. Heya tu tê salê te qediya kurê min were ez derkiştiya te bi te. Lê xist çû ew şivana çûne wira. Ji xwe re li wira sade karê wan, îşê wan heywanên xwe çêrînin û bi şûr û mertala pêlewaniyê dielimin. Heft salî wî qediya. Heft salî wî qediya, pezê xwe da pêşiya xwe û hat. Hat hewşa muxtar pez bera hewşê de. Got muxtar, got, got aşte pezê te, darê te, kulavê te, şûrê te, got kanî dergiştiya min. Hesê, got tu jî ne jîkî kêm î, got qîza min jî nabe. Got îro tu wer herî nabe, got 20 heb kavir bibe. Îşev kavir niza berxin qey sala din dibin kavir hela çi ne ê ciwan. Got 20 heb kavir bibe bajarê Mesîh pêlewe û got li wira got jêr bêje wira kar û rehela te bike û wer dergiştiya xwe bibe her layê min. Got temam kanî ka kavirê te. Berda û tevî kulavê xwe û şûrê xwe û darê xwe û pezê xwe da pêşiya xwe û tu li ku bajarê Mesîh pêlewan. Çû bajarê Mesîh pêlewan çûye dervê bajêr. Ka bipirse Mesîh pêlewan kîjan e. Mesîh pêlewan jî di pajêr re qonaxa wî heye dibê dibê yekîr dibê hela rabe here yek way heynek kulek pêrene yanî pez pêre mî pêrene. Dibê hatiye dervê bajêr belkî li çi dipirse, xerîb e, nas e, kî ye? Her li kê dipirse. Dibê hat, baz da mêrik hat pêşiya wî got, Kuro tu li kê dipirsî, çi ye, tehdê te çi ye? Wala wer bira dengê te nayê. Çû balê, Husên her du tiliyê xwe gava sist kir û carkê li binê çena wî xist, damarê sutî wî qeta. Ket û ya ket. Ma. Ma dibê Nesîb pêlewan got wele wiya çû na çawa bû jê hela du heb herina du heb çû dibê wan jî wer kir hê hê tu kî lo tu li kê dipirsî niza çi dibê waya çi ne xweşik dipeyviniya hema wan jî dibê wer guhê min giran e deng nayê min berpê derin serê wan bûn guhê hev dixe şîrê sê rokî di pozê wan davê mejî wan di pozê wan davê neyse. Dibê min a Mesîh pêlewan nebû, goviya goviya pêlewan e, hîn neelimiye tişkî û xeşîm e, nizane ez rabim herim. Ew lê xist hat got, Ha lawê min tu bi xêr hat ser çavar hat, roja te bi xêr got, Ha wanî ha xweşik bipeyvin, şev û rojê te jî bi xêr. Ê got, Ew ya çi li bûye jê? Got, Bêhiş ketiye çawa bûye nizanim. Ê go van herduya çir wer bûne. Go ez çi zanim go qey masê pisîr xwarine poz mozê wan ravêtiye bêhiş ketine. Ez çi zanim hayê min ji wan heye. Go temam layê min temam. Ê xêr e tu li kê dipirsî go wele go ez ê dergîstiya min mara bavê ye 20 heb kavir daye min xezûrê min. Gotî her bira Mesîh pêlewan ji ser bifiroşe kar û rehela te bike. Were zê dergîstiya te bide. Ê got temam layê min ser çava ez im ez im. Wî anî û hat malê. Hat malê û bi xweş û bêş li malê ma rokê û di du sisê divê rokê got ecêba ka viya eger çêrkê pêlewana be, xwarina pêlewana karibe bixwe ev viya ji min lazim dibe. Husên jî li bendê ye yanî heya kavirî wî biroşe ji bo dergîstiya wî her dergîstiya xwe bîne. Dibê de ka qey heya wê bifiroşe. Dibê anî xwarina pêlewana lîtirik birinca sedrî, berxikê hilî heşandî, niqrîkî şerbetê helîl. Jêr danî û got Husên, got aşte tu vana karî bixwî. Got e ene kar o, bi erebî dipeyivîn berê. Ez kurmancî erê dibêjim ew erebî dipeyivîn. Dibê rabû derket pişt derî nerî ku ew derî girt. Nerî dibê la vî mezûbanê min min nedî xwê mê xist birincê ji mir çêkirin. Hene got ku bê xwê be tamê jê nake, bi xwê be pir avê vexwe rehesiz bibe. Dibê hinik xwar, got na na baş e tê xwarin. Dibê kevçiya du sê kevçî xwar got wele kevçî mevçî ye nizanim kevçî govir û avêt û bi lekma ketê bi desta. Ketê destê xwe tê da dike davê çirêdankê yanî davê devê xwe û carê hê dikê û ew ê dişeridîne ji berxê bi hilî çê dike. Min diye wan berxa çêkirine hilî yanî bi tûmî. Çê dikin û sor dikin datînin ser birincê. Û carê jê şiqitîne goştê xwe dixwe birinca xwe dixwe û çoçikik di du divê şerbet xwar ku welew ha nabe. Hema raş nixiliyê û bi ser xwe dakir qurt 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 ku welew ya tişkî pir xweş e camêr. Ma ma divê Mesîh pêlewan hat got te xwar efiyet be û wele min xwar got pir baş bû. Ê got. Got baş bû xwarina te got xwarina min pir xweş bû hema a vêya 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 çi ye te çi ye vêya pir baş bû vêya heye got herro heye herro ev te de heya tu derî heya kara te bikim reyala te bikim heya tu derî got herro ez ê bi te de ê got temam serçava herro didê herro didê dibê ma gawî berê de tê ser bisilmana zaten. Gawir hatiye ser bajarê Mesîh pêlewan. Ya xeraca heft sala ya herbê jê dixwaze. Ê gawir xurt e. Dibê rabû ku rokê nerî ku carkê Mesîh pêlewan şevkê xwe girê dide. Heft qat cilê hevrîşik li xwe dike, bi ser de zirx, zirxê şûr pê dinare. Zirx qulp û helekî wî hene. Li hev ve dike, sist dike, sist dike û davê hewa ji hev ve dibe û destê xwe dib binî bi xwe tê li wan rûdinê. Û qulp û xelekî wî ja li xwe dijdînin wana şûr pê nare. Û dibê narê xwe girê da û rahişt şûrê xwe, gurtê xwe û derket. Hûmm! Husên got, Hanvêya li wir hiştibû zaten got, Husên got, Yeqîn viya dere diziyê hero ma kaniya vêya di mala wî de ye vê şerbeta xweş çêdike. Ew dere diziyê. Wela ez ê taqîba wî bikim. Rabû nerî ku yê xwe girê da derket û viya ji taqîba wî dizî dike. Tevî kulavê xwe, kulavê xwe terk nake. Kulavê xwe avê nav piyê xwe û darê xwe xist zenda xwe. Ben qulpa dar qul dikirin, ben tê radikirin. Şivana dixist zenda xwe, serî wî cinih bû. Û nerî û Husên di wî taqîb kir. Taqîb kir nerî çû cîkî, Husên jî xwe li wira jê veşar. Nerî hilkişiya hevkî wiha berzor hilkişiya. Nerî carkê got meşhel çî? Nerî yekî got ha. Got ra meşhela vêxe. Got nerî meşhel vêxistin meydanik e, firê ye. Nerî got meşhela vêxe, meşhel vêxistin. Got de îcarê got defa hewarê xe. Gawir hatiye ser herbê jê dixwaze, dibê ol defa hewarê xist. Defa hewarê xist, nerî ku carke yekî di jî hat ba ew axê wî lo, bû axê wî mesele. Hisên jî wan li wan diner temaşe dike. Nerî hat. Hat dibê kursî, kursiyê poleneşîn, kursiyê pola. Davên bin hevdu. Nerî avêt bin Mesîh pêlewan ê gawir. Dibê Mesîh pêlewan li ser rûnişt mermer a. Ew li ser wê kursiya rûnişt qawet kir dibê çar tiliya di merver re çû xwarê qaweta wî. Dibê rabû got ê gawir got a xwe rûnişt ser kursiya pola rûnişt qawet kir bi hustkê têr çû xwarê. Û îca temam û yanî qeweta xwe rê hev dan. Ê got şerê me bi çê? Got şerê me bi çê? Got şerê me bi kevenda. Kevend çawan e? Kevend qey wiha bi hev girêdayîne berê bi sêreka benik çêdikin davên di nava hev û wir de kaş kir û wir de kaş kir îja vana kevend bû. Pêlewan davêjin nava xwe yek lûya lî sekine yek lûya lî sekin davên nava xwe yek vir de wî kaş dike yê di wî kaş dike kê kê kaş kir ber xwe serê wan jê dike. Vê avêtin nava xwe dibê hevdu kaş kirin birin anîn dibê nerî cakê mesê pêlewan wek berxika li dû ê gawir çû wî kaş kir wê serî wî jê kir. Dibê gava ku wî kaş kir hema Husên baz da. Gava kaş kir ev ya bêhiş e ev dû gî birina anînê gava Husên hema baz da û hema kêr da bend bend birî kevenda wan birî. Her kê li alîkî ketin û got ê mesê pêla wan hey bêhiş ke got ê gawir got çir te wer kir? Got min çir wer kir? Got hûn her kê wek betilkî ne got benik li ber we sekinin Xwedê jê razî ayê min ji we heye û dîs çû xwe xist ciyê xwe veşart. A heya mesî pêla wan hişî wî hat serî wî û ha nebû got şerê me bi çi şerê me mertala. Mertala dixin serê xwe mertalê wan çawa ne ê pêla wan a. Mertala dixin serê xwe bi quloça derin hev du wek berana. Kê kê pengiza. Heya sê cara kê kê pengizan bê şûr li hev xwe hev du bikuje serê hev jê ke. Dibê neyse dibê rabû ke mertal xist serê xwe û dibê hevdu galî hevdu bûn wek berana. Mesîh pêlewan pênc gava pengizî gawir wek mû sekinî. Dibê cara din rabûn ser xwe quloça çûn hevdu, dibê Mesîh pêlewan deh gava pengizî gawir wek mû sekinî. Dibê cara sisiya quloça çûn hevdu yan seriya çûn hevdu, dibê ê Mesîh pêlewan dehe 15 gava pengizî yê gawir wek mû sekinî. Gawir jêr got. Got rastê xwe bigire. Got çepê xwe bigire jêr bû. Got çep û rast û ama gawir dirêj kirî. Da dirêj kirî û şûr nava serê Mesîh pêlewan xist, Husên baz da. Mesîh pêlewan ket bêhiş ket, wê gawirî je serî wî jê ket. Hema Husên baz da darê xwe zenda xwe derxist got hê qarşaxê min nede got ez ê vî diviya pa serê te xim perçe bikim. Gawir jî got, Viya çi te baye law, viya hirçe, viya çê wê çav ke ji min wiha li hev şaş bû hema eviya Mesîh pêlewan avê ser piyê xwe û berê xwe da malê. Kêz wêz bû, got Mesîh pêlewan birîndar bû, bela bû. Bela bû her kes çû mala xwe viya Mesîh pêlewan anî malê. Anî malê danî malê Mesîh pêlewan hişî wî ha serî wî. Go kê me aniyê? Welleh go Hisên me aniyê. Go Hisên xeşî me wê serî vî gawirî wî bê kuştin. Neyse. Dibê rabû îcarê Hisên çû geriya navê Mesîh Pêlewan bela bû li bajêr yanî qîme qîmetî wî nema. Go gawir hat wî birîndar kir wê serî wî jî jê kiraye. Û kes bi ser de nehat. Û Husê geriya ser tixtora û ser dira geriya li wira çavnas bû. Geriya û tîne birînî wî derman dike. Birînî wî derman dike Mesih pêlewan bi hişê xwe vat. Baş bû hema hîn birîndar e. Baş bû dibê îca bi şev gawa radikeve ditirse. Gawir hîn li ser serê wan e dibê wê viya her şerê gawirî ku wê bê kuştin. Husên dizane, hîn pêlewaniyê dizane. Destê Husên bê xwe girê dide û radikeve. Radikeve û dibê îja herê birînî wî baş bûne, dîsa xaîz dibe wek hawê bêrişê wa dixe wir dere. Gava nerî Husên nerî ku vê axê me û dixe wir çûye. Tew jin jî hîn bê bendê wî ye hîn ji bo dergistiya xwe herbîne. Dibê rabû destê xwe Husên ji wî vekir û şûrê xwe girt û tu li ku û çû wî ciyê meydanê. Got meşhel çî meşhel çî got ha got ra meşhela vêxe. Kuro meşhelê çi vêxim? Got ez ji te re dibêjim wele ez ê te li vira temam bikim. Meşhel vêxistin. Got defa herbê xe. Defa herbê ê got pêlewanî nû nehatine ev ya dibê çi? Got ji te dibin defa herbê xe ha. Got defa xwe got ting ting bê dilî xwe lê dixê. Got Husên got tu nizanî lêxî lo. Got rahij defê. Got gurm gurm a sisiya got def çiriya deng çû gawir. Got hingî işka li defê xistin û def çirandin pêlewanî xurt hatine bi xwedê. Qudûmê ê gawir şikest. Vê çaxa qudûmê ê şikest. Got hinkê xurt hatine. Neyse lê xizdî çû xwe xist ciyê xwe, ciyê berpirsiya bedenê. Dibê hat, ê gawir hat got kanî ew ê te? Got la wî wê şevê wê şevê wehşî bû lo. Wiha wiha serê min kir û rabû çû. Ê gawir çû got rab ser xwe rab ser xwe te çi dikî di vir de? Got e gû bi xwe devê xwe bi rêxê paqij ke xwe çi bipeyve? Hisên jê got. Got çû got heydê heydê mê şer bike. Çû ê ê gawir ewil hundirî wî qutifî zaten wer zûka dev çiriya. Hatin got ana şerê me bi çi? Em ê çawa bikin? Got bi kebenda. Got Husên got kebend mebenda nizanim wan benik menika nizanim. Wanê hûn dixin serê xwe. Got me wiharê li hev xwe. Got anî mertal xistin serê xwe. Ê gawir nikare vê şer rake. Mertal xistin serê xwe û got qiloça. Û gava çûn hev, Husên qiloçik lê xist, serîk lê xist, gawir pênc gava pengizî. Ew wek mûmsekê. Got cara dudiya got dîs çûn hev du, got gawir deh gava pengizî, Husên wek mûmsekenî. Cara sisiya wek avê Mesîh pêlewan. Cara sisiya 15 gava pengizî, Got Husên got ana çep û rastê xwe bigire çi ye? Çep û rast ji gawir re çi lazim e? Wiha maşûrê xwe kişand û got dirêj kirê. Dirêj kirê heya Xwedê henerdayê. Danî na serî wî. Dibê lê xist xût ma xût eleqî çîne heleqî zîne nav û navilqî wî re wek xiyakî teze kir di qeta wî. Kir di qeta û hat got meşher çî? Got ha. Got binê min wî çawa kir ez te jî wer bikim. Defêxe bihê gelî bajar. Wê mesê pêlewan birînî wî baş bibûn, hat tevî birînê xwe, hat heyfa xwe hilanî gawir kuşt û çû malê. Tu wer bêjî. Got ya wo ya ji min re qolay ez ê bêjim. Û Husên hat dîs destê xwe bi destê wî girê da û ket bin wî. Tibê ma îja ma gava wê roja bû sibe bû eger defa hewarê xist got. Mesheçî got, Gohê gelî bajar Mesîh pêlewan birînî wî baş bû û got tevî bînê xwe got hat, ba gawir kir got heyfa xwe bi destê xwe hilanî û çû. Mesîh pêlewan nerî ku carekê bajar nas û dost û genaral bi ser de quricîn hatin. Hatin got wey wey got elhemdillah te serê me bilind kir Law te wî birînê xwe te çi heyva xwe hilanî. Ê ku tu sadî çûr, ê ku hogeç anî, ê ku beran û deva anîn hatin. Got yekî wek te, pêlewankî wek te ya û ferdî wê çaxa wer çêbû. Welleh Mesîh pêlewan çi heye Hisên wer kiriye. Îja neyse qîmetî wî dî çî bû wek berê. Îja mal balê, mal balê li bendî ka pezê xwe û kar û rehela xwe ye. Hêmî axî wî jêr bifroşe wê here malê. Îja ma go Husên go ha îja birînî wê rehet bû, îja wê çaxa go wazê rabim herim ba bajarê Şah Ebas heya sê meha ez nayim ez ê herim teftîşê yanî ez ê herim yanî wek hawê tevdîrhewa dibin go heya sê meha ez nayim û ew xwarina te wê sêdan bê ber te zaten û heya ez têm Û ez ê kar û rehela te bikim û ez ê te bi rê bikim. Got erê, ser çava, got bira qetê. Çû, temîna wî li pîreka xwe kir. Got ê xwarina wî bê, tu her roj xwarina wî jêr bişînî ew xwarina. Got tema, ew lê xist çû û ma. Ew li mal bajarê Sa Ebas û eviya jî Hisên Bû sibe ew roja têr bû. Bû sibe xwarina wî nehat. Bû êvar nîvro xwarina wî nehat. Bû êvar xwarina wî nehat. Çû go ber dergiyê jinikê. Go dayê go ha. Got dayê ma te dî ka tu xwarina min çir naşînî? Got xwarina te çima ez ê bişînim tu kurê kê yî? Wer tu jî wek Mesîh pêlav. Tu ji dêvla wî were. Wer mala min û xwarina xwe jî tê bixwî yan na tu xwarin marin ji te tune. Got dayê got te dî axê min got temîna min te kiribû got tu dayika min î tu çawa wer dibêjî got vay min ji te re got. Nerî nabe. Çû hevkî maye jî geriya çavnas bûye çû feqîkî yaziya wî heye zane. Got hela were heya cîkî îşê te heye hat got zê zêrkî bi te dim. Hat. Hat û hat ber derî derî girtiye derî venake. Got binê min çi got ev ê ya hundir çi got tê binivîsî. Got temam. Dîse ba kir. Çi got jinikê çi got jinikê edetî a çalema kir. Çi got wî çi got û feqî nivîsa. Feqî nivîsa û temam kir kaxez feqî stend xist berîka xwe û her oxira ta xêrê be û got dayê got derî veke ez ê bêm hundir. Derî vekir. Derî vekir got hela wer ber derî hat ber derî û her du tiliyê xwe û sit kir axwar paşiya serê wê xist. Paşiya serê wê xist pe giza bi xwînê versiya jinik der bû. Û ket û ew jî paşê xwe da lê xist got herimî çû vira zaten. Û lê xist û derket û çû. Derket çû û baya çû. De birçî bîye çû nerî bexça û textik li nave hawizik tê de ye textik li wir vegirtiye. Çû ser wî texta xwe dirêj kir. Xwe dirêj kir dibê rabû jinik jî rabû ser xwe bi hişê xwe hat. Kaxetik jê re da nivîsandin û serê te ne sax be wî barûta te temîna wî li min kir, min xwarina wî jê şand û hat dest avêt min xwe bi destê wî berneda û bi Xwedê li min xistiye halê min tune ê mirinê ne. Pîreka Mesîh Pêlewan. Pîreka Mesîh Pêlewan em ev kaxeta ji Mesîh Pêlewar şand. Na wezîr û wezara rûniştînê Başa Ebas ket destê Mesîh Pêlewan. Dîtin, xwendin. Rabû ew ê ji wî ra bi rê ke wey Husên, bo min bextê te û bavê te ji erdan min. Hîne ez ê te bi rê bikim ji bo dergîstiya te û tu vê bêbextiya bikî. Ma tê çawa firitî canê Husên Şêrîn. Husên ji ser wê texta ve ketiye. Nerî carkê dengê hewakê û li xwe dixe û digirî dengê zilamkî serê xwe bilind kir feqiya ke. Va dikê dibê kuro tu çi kes î, tu çi derî, çima digirî, tu çima li xwe dixî? Got çi li xwe nexim. Wa vî bajarê me vay ew jî qey aydê ew jî wira ye zate ê Şah Ebasê. Go go gawir ketiye bajarê me û go navê bisilmaniyê heram kiriye û go milet ke ji birçîna bimire. Go ez li xwe dixim ema dikim gazî û ez ê bi çolê diherim ez jî nizanim. Wa ê go ez bim wî gewra bikujim go birinca te heye go na were birinca min tune berxê te heye tu ser jêkî go na ê go şorbê jî tune tu çêkî go wele şorbe pir e ê go temam şorbê ji mir çêkî û şê te pê tune go temam wî bir çû çû anî bero şik da ser derbê bajêr du kevir dan hev sê kevir Beroj da ser qirş û qal top kir, anî tasik nîsik berra berojik na berojik av da û pif kir agir û agir vê dixe wê jêr sorbê bikerîne. Heskik jî anî. Ew jî got hela derkevina bajêr hela çi heye. Derket çû nav bajêr, nerî ku yekî pîneçî awa dikanka xwe hema hindikî wek ku serê meriv têr here. Vekiriye, temamî venekiriye ji xwe sola pînê dike. Got qawe beşter lo! Bisilman! Got temam Xwedê ji te razî be eleykum selam, eleykum selam. Got nigê xwe gîjme niga de, nigê xwe li gîjmê xist, destê xwe li gîjmê xist, çerand got. Got bisilman! Got vira jî bidiro bisîne heqê xwe. Erê kuro, hiş herê kuro, nebê bisilman, ez ê bidirim, zû zû bi dirût cîkî din qelaşt. Cîkî din qelat got, Bisilman, got wira jî bidir û bistîne heqê xwe. Qêr wî re wî deng çû ê gawir. Kuro go yek herin navê bi Silmaniyê qey li vir hîn heye. Hela yek herin ew kî ye? Bi çengurê wî bigirin bînî vira serê wî jê kim. Lê xist yek çû ha wê tu dibê ew xet wek min got tê. Go çi ye kuro? Çi bi Silman bi Silmana te ye? Te xêr e? Go hela wer deng nayê. Anî go serê destê xwe go sist kir li binê çena wî xist wî bêhiş xist. Wî bêhiş xist go ma hîn bi Silman bi Silman Ê gawir guhara du heb herin kuro û ya deng jê biliya nehat û ew jî hîn bisilman bisilmana wî ye. Du heb çûn wek hawê êdin serê wan jî li bingehê hev xist, ketin. Ê gawir hat. Ê gawir hat got kuro çi ye wê dirêj ke wê bi destpelkê dirêj ke. Kuro çi ye got te çi bisilman bisilmana te ye. Got hala wer be dengê te nayê min. Hekî ber wî hat û got carkê. Şûrê xwe derxist. Û şûrê xwe derxist û got carekê li binê çena wî xist serî wek ê şekrokê pengizan. Pengizan û ê pîneçî derket got gelî bajêr gelî bisilmanan got derkevin got ê gawir hat kuştin got bînin çi sîlhê we heye derxin bînin û werin gawira. Derket ê rahiş mera ê rahiş bêra ê rahiş şûra ê rahiş şterbêj bi qirima ê rahiş hema her tiştê. Û hatin. Ê gawir, ê gawir mezinê wan çû, gawir şikest, îstop kir. Gawir çû. Gawir çû anîn, go feqî anî, go aşte be, go çend heb zêr jî ev ya tiştê ku tu ji me re kiriye, te bajarê me xelas kiriye, te serê me xelas kiriye. Da Hisên. Hisên anî dawa kiraskî ki dirêj lê ye. Dawa kirasê xwe de girê da. Wî zêrana. Û lê xist dîsa ser textê xwe yî berê veket. Textê xwe yî ba hawiz. Mesîh pêlewan jî hîne bi rê de tê, wê bê Hisên bikuje. Erê, wê bi rê de tê, dibê hat, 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 li wî bexça rast hat, hat nerî nav bexçe ser hawiz û Hisên veketiye. Hisên çavê xwe girtiye, wê beroşa bi ser xwe dakiriye ew şorba jî û ya germ jî. Hema biriye aniye biriye aniye di berosê bi ser xwe dakiriye hevkî hundirê wî germ bûye di xewr çûye. Û hat dibê di ser Hisên re sekinî û şûr derxist wê serê Hisên xe. Nesrî pêlewa. Hisên hema çavê pêjim bi ser ket, çavê xwe vekir îb destî wî girt goya pêlewanê bêbext. Çi heqê te ye tu serê min jêkî? Got Hisên serê te çima jêkim? Hava kaxeta te mal neket meriv bêbextiya wiha bi hev dike. Û va kaxeta ku ji min re hatiye. Husên got temam, got ma yazma min jî tune aşte kaxeta min jî. Mesîh pêlewan kaxeta wî xwend ku pîreka wî çi hiner kiriye, ji Husên bawer kir. Husên derew di balê tune. Got temam Husên. De îcar li ku ez te bibînim yardimciyê te me, alîkariya te bikim. Feqet ez û tu bi hev nikarin bigerin daha. Çimkî na wezîr û wizara şaya ew kaxeta vê toga jinikê ketiye destê min jina min. Gişa diyê. Lê feqet li ku te bibîsim ez ê bi alîkariya te bim. Olê xist û vegeriya malê çû jina xwe wenda kir û wê vegere dîse ba Şah Ebas. Û ew vegeriya ba Şah Ebas. Husên ji wê taqîba kir çû bajarê Şah Ebas. Çû bajarê Şah Ebas. Nerî ku carkê çû got welle hînî ez birçî me. Ka ez ê çawa bikim? Ka ez ê çawa ji xwe re ew bikim? Çû ber loqinta bîna birincê, bîna goşt, bîna tişta tê. Got bi Qur'an ez ê parsê bikim. Ma ez parsê nekim ez ê çi karî bikim? Çû ber wê loqinta. Dibê fedî dike û dibê dinere ku carkê rûnê malê û dihelîne û bi kevgîrî û lewê dike. Li birincê dike qijqija rûne û berxkî çêkiriyê. Dibê ku welle hînê ez ê parsê bikim hema paşê xwe da mêrê loqinta çî û destê xwe li pişt xwe vegirt. Got welle hinkî bide para min jî lo. Konkî bide para min, ê loqinteçî lê nerî, meriv fedî dike lê binerî. Got bi Quran viya pars nekiriye, viya bi elme parsê tam ji desta tune. Tu bisekine ez wî neşewtînim nabe. Got destê xwe da bin destê wî, paşê Hisên lê ye. Destê xwe da bin destê wî û destê de jî wê kevgîra ku nav rûnê qejandî û got çi zû bi destê wî danî. Destê xwe kişand got uft, Xwedê mala te xerab bike. Tu nadî nadî tu çima destê min şewitînî? Kuro got ji xwe karekî bike. Got ez ê çi karî bikim? Kuro got hema vay ana 40 heb ber destê min e. 20 hebinek 40 hebin got li ber destê min e û got du kûpê min hene ji behrê avê dikişîne tije kûp tije dike. Heya êvarê avê dikişîn bi du teneka. Tenekê berê hebû niha bi qulp dar lê dixist pê av dianî. Got ji mir dikişîne û got ez birincê xwarina wan jî li gora wan didim wan û rojê eger çiqasî qurişkê ev çiqasî jî didim wan. Ê got temam got ez jî bişixulim. Ê got tu jî bişixule. Ê got temam. Ê got tê jî xwarina min birincê bidî min. Got erê. Ê got temam. Li balê ma rokê çû derim teneka du teneka ji behrê tînin wan kûpa dibê ji bejnê îsana gelekî kûp nî mezin in. Zor de ber dinê eyb eyb hera derin an tînin te dî him xerc dikin û heya a din tînin a va çi halê çi. Got wele waya nabe. Husên got wana nizanim. Hema kûp bir himêza xwe vekir bir ber behrê bir ber avê. Çelqan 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 wê ava binî he qasa le çi qasa ye nehatine şiştin binê wan hema avê berdidinê. Heya av diqede avê berdidinê. Çelqan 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 û dibê ku gurr û gava ku rizan req û beqê çend sala ji binî ketin. A anî îcar ber bi herê bi qûmê ji der û hundir de ew kûpa şişt temî sipî boz kir û tije av kir ber himêza xwe vekir anî danî. Û ku pê di jî wer kir, vir ew jî temîz kir, vir anî danî. Hat go, Patron, wiha go çi karî bikim? Kuro go, heya êvarê vana avê dikişîm tije nabikim. Avê tije kim. Go min tije kir. Hella hella go viya henekê xwe dike. Hat danî çiqa temîz, sipî, boz, avik zelal, her du jî tije kirine. Ê go kuro ez ê vana derxim me tu tenê li ber bûyî. Ê got temam tê xwarina her çilî gişa ji min bidî min ne were. Got erê ez ê gişî bi te dim. Got got temam. Got rabû îja Hisên tenê bi malê me. Got dişixule. Dişixule. Erê. Îja Hisên çû ber û berê behrê çû. Ber û berê behrê çû nerî kalo masiya digire. Masiya digire tora vê di masiya Hisên jî birçî bûye zikî vara bûye go kalo go tu sê hem masî tê bidî min ez ê agir dadim û ji xwe re bibirêjim. Na go ez heya êvarî kîlo masî didûm masî bi zor digirim îdara xwe pê dikim. Ê go ka bidi min ez ê ser qismetê xwe bavêjimê. Ê go temam. Go temam dayê Îja kalo tora xwe tedî qey ew cîgirê mirê dida, digo hindik, digo ku pir têkevê ez nikarim bikişînim. Îja Hisên qulp û xelekî wî dora wê giş vekir, tor vekir û gava avêt komik bahr zeft kir. Kalo giriya. Got wele hîn wê tişt mişrê mezin têkevnê torkan biqete ez ê perîşan bim. Îja ez ê ça bikim. Giriya got kalo qet miraq neke ma û îcarê de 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 hinkî têr ma û Husên kişan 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 û kişan terefê dervê behrê nêzî derve û got gurr û avê derve behrê heft kera masî ket tore. Maşallah. He û îca kêfa kalo hat. Got binê kalo. Got de îca here. Got kanî heydê agir û ew ê bidime zê qirşik mirşika ji xwe heya tu bê zê bibirêjim. Her ji xwe ker mera ji xelkê bixwaze. Çû al mala. Were masiyê xwe bi û here. Kalo çû. Kalo çû Husên jî hema anî. Serê wan li hev bat de bat de bat tevî rêyê wî rênderê wan derdixe davêje. Û hinkî di ava behrê hinkî dişo û xwê dike û agir dadaye û hema ge nermogermî dike û davê çirêdankê. Zikê birçî bûye, wî zikê mezin bi elmî bû xwarina pir. Neyse heya kalo hat zikê xwe hevkî baş kir, têk kir. Kalo ji xwe kerme çend hev kera anî qey ji bisilmana xwest û rabû xistin çiwala û li kera kirin. Got kalo got tu tê ba min got ez bêm ba te bibim lawê te hema roj ser masiya bigirim got erê wele wer diha baş e. Kalo Hisên bir malê pîreka wî got ev ya kê got hal mersele ji vir heya virê hurmê ev ya lawê me bira yanî sînga ter derbas be lawê te û lawê min e. Got ji me re her roj wî bê masiya masiya bigire em ê ji xwe re pê xenê bibin. Got temam. Her roj kalor de rimasiya digirê, dibê rokê kalo ji pîrê re got vay em ê herin, em ê sibê herin masiya, sibê ji me re şorba birincê çêke. Qala birincê bû ki zînc kezeba Hisên hat elmî bû birinca per xwarina birincê, got rew bû sibe got xwe nexweşî dan. Wele bavo got îro nayim îro ez ê li mal bim, serê min dêşê nexweş im halê min tune. Layim temam li mal be, li mal ma, li mal ma kalo çû, Hisên ma roha şêrîn bû got, Dayê, got bavê min ji te tirse got, Çi got Hisên got, gotiye şorba birincê çêke kuro got wî nû ye zû ye lawo heya êvarê ye bavê te bê. Saetik ma dît got, Dayê, anca heya bikele, wer hasilî bi zor piştî nîro xist bû bi dayê da ser. Da ser dayê bero şigav da ser û tasik birinc û pê da kir û agir da binî û hebkî keliya got wele Hisên va ez ê herim avê ku hayê te jê hebe te dî yanî got temam dayê qolay e. Dayê çû û anî beroşa xwe anî danî erdê. Beroşa xwe danî erdê û bi heska xwe hinkî sar kir sar kir sar kir hinik bi ser xwe da kir hesk du bi ser xwe da kir. Got wele wiha nebû. Rabû hema di berosê de çelxan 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 heya sar kir hîn nîvkelê û xwar avê çirêdankê giş xwar hundirê xwe germ kir. Berosa vala da ser û agir da binî û qapax jî da ser. Li derve rûnişt ber derî û simêlê xwe bada. Pîrê hat got layê min got qijqija berosê tê kuro. Wele dayê nizanim. Ku kes çû hundir got na yadê wele eger pisîka de nik çûbe hundir heyim jê tune ye. Çû li beroşê dinerî beroşik vala û agir li binî got mala kalo na ava. Ma got lawê min mezinî lawê xelkê ji me rer dibe. Wer hasilê Hisên rabû ser xwe got Quran vira jî herb e. Hisên lê xist bi rê ket û çû. Çû teriqî çû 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 li bajarê Evdillahê Qudûsa rast hat. Xeten û Xuteynê. Bajarê Evdillahê Qudûsa rast hat, çû hundirê bajêr, got îca ez ê çawa bikim? Îca perê min jî tune. Wele got ez ê parsê bikim. Ê got min pars nekiriye ez ê çawa parsê bikim? Got ber loqintêk çû got nerî ku carkê ku loqinteçî birinc çê kiriye û rûnê malê helandiye û bi kevgîrê rûnê malê li birincê dike. Kizînc kezebangê hat. Çû got ez herim got berê xwe bidimê fedî dikim bixwazim. Ez ça got ez ê paşê xwe bidimê bixwazim. Hela dibê çi. Çû paşê xwe da mêrê Destê xwe da pişt xwe û qe para min jî hinkî bide milo. Li xwenteçî lê nerî yekî tu fedî dikî lê binerî wek betirkî ye û got Quran got viya pars nekiriye bielime parsê got team tune ye û hîn ku neelimiye ez jî bitirsîm. Bi destkî destê xwe da bin destê wî destê xwe daye pişt xwe. Destê xwe da bin destê wî ew kevgîriya sorkî nav rûnê qijandî û got çi zû bi destê wî bidanî. Got uf tu xwedê mala te xira bike. Ê tu nadî nadî çir destê min şewitînî. Kuro got tu wek betilkî ji xwe re kar bike. Ê got ka ez ê çi karî bikim. Got çi karî. Hema ê me vayê nizam çend heb heft heşt heb îştan li ber destê min in û heya êvarê avê dikişînin ji behrê dikişînin û du heb kûp hene berra kûp didin û ez heqa ek çi qasî didim wan û ez xwarina wan jî gora xwe didim wan. Ê got temam got ez jî bikim. Got tu jî tu jî were. Got temam. Got kanî ça ez ê avê bînim? Got vaya behr li wî aliyê got tê jê bikişînî. Teneke hebûn tenekê vanê mezinî 20 kîlo hene. Îca devê wan vedikir, îca dar li wiyalî wiyalî wê dixistin bi radêjin bi dar radiştinê. Di wê aşte du teneke û tê jî bikişînî. Huseyînê min û te got ez ê jî heqa pere bi te dim eger çiqas e wê çaxa û xwarina te jî te dî de li gora îhsanê niha ye. Ê got temam. Ê got hema dixwazî wî perê ku tu bidî min jî bigi birinc do. Ê got temam ez ê wer bikim. Ê gote kanî tenekê xwe bir li behrê û tije kir anî berra kûpa da kûp çawan e. Ku ji bejna îsana bilindtir in û mestir in. Kes nikare hin deyne. Ku gur berday heya dere tê ê ave tê şixulandin zata ê dijî erê tînin ku wele wiha nebû. Wiha me kûpik ber hindmêza xwe vekir û bir ber behrê û got çerqan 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 û got rijan got req û beqê 7 sala jê ketin. Yanî ne derew be rast be lê her di req û beq jê ketine yanî. Jê ketin got way way û giş kevz girtiye û anî bi qûm û ma ber devê behrê. Temam der û hundir de temîz şûşt sipî boz kir wan kûpa. Û şûşt temîz şûşt û ji ava zelal tije kir ber himêza xwe vekir anî danî û ê di jî bir. Ew jî wer kir tije kir anî danî. Hat wala qunteçî got. Êca çi kar bikim lo? Ro got mişter got heya êvarê avê dikişîne ku tije nabin av tê şixulandin. Got min tije kir. Hala hala. Hat li kupa nerî. Bavo çi temîz kiriye, tije ava zelal kiriye. Ê got kuro tu tenê wana giş çi ez ê heqê wan didim tu tenê li ba min be. Ê got tu heqê wan tev dev ser hev xitê bidî min. Bikî birinc bidî min. Got temam temam ez ê wer bikim. Wana giş derxistin Husên li balê ma. Husên li balê ma Evdillayê Qudûnşah jî ji berê de bisilman hêsîr bû. Ê xurt dihatin ser wan xeraca heft sala ji wan distendin. Evdilayê Qudûnşah jî talibê fîlê yek çeşim hatiye ser wî, xeracê dixwaze, xeraca qat li balê tune, ê li wir maye heya xeraca xwe top ke bidê, nan û xwarina wî jî jêr dişîne Evdilayê Qudûnşah. Ê mêrkê gawir dişîne ciyê qonaxkê, ketiye qonaxkê. Neyse wê roja dora loqinta rojê loqintik jêr dişîne. Rojê loqintik heya dora loqinta din tê. Wê roja Husên nerî ku carkê berxî hilê heşandin, sor kirin û birinc, birinca xweş û anîn û hevaya çawa bûye lo? Got ev ya îro dora loqinta min e, got ha talibê fîlê yek çeşm hatiye ser axê me, ser paşayê me, got îja her roj heya ku xeraca heft sala jêr top ke bidê ku her rêyana herbê dixwaze. Ha temam. Rabû çêkir û da û rûnê malê qijand û lê kir û berxê hilî û da ser xist niqiriyê û devê qapa xistî. Got here Husên got ba himalkî ke got bira vê bive. Ê got mama ez ê bibim. Bibim ku got tê vî teyî filan derê. Ê got ez ê bibim. Got tê çawa tê çawa bibî tu çi zanî? Kuro got anha ez ê ser serê xwe kim bibim. Û ez ê bibim cihê ku me re lê datîne. Way te ji min re got. Ez ê bibim deyn min nigê xwe deynim ser qapaxê, ez ê bibim bide pisûla min, îro dora loqinta me bû. Û pisûla min bide min, ez ê bînim ji te re, te dî a ku gotiye yanî binivîse va dora wê ya qediya. Got tema eferim Husên wele tu zanî. Ew Husênê min û te heya xwarina û yê gawir jî nere, a Evdilayê Qudûşa nare, a paşayê bajêr jêr nare. Gerek berê xwarina ê gawir here, hîne ew dibîne zaten. Neyse, Husênê min û te niqirî bi ser terê xwe kir û çû. Çû nîvê rê. Ê got male va, got min nedît tehm kir la. Ana vî gewre tehmê jê neke bê xwê be wê xebera bide. Û şor be wê pir avê vexwe bê rehesiz be dîs xebera bide. Hela ez ê deyim tehm bikim hela çawa ye. Danî ber xwe anî hinik ji hêta wê şiridan ahe berxê şiridan avê tirê dankê û kevçîk di ewê da kir got ev çi kevçî mevçî ye. Got bi desta ma destê xwe sar bûye birinc. Destê xwe wiha kir û avê çirêdan kir û carê û got sêleng wêleng lê civiya. Got davê dixwe hinkî dixwe davê devê xwe û hinkî jî destê xwe sêlek kar dibêje te bûye xêra dayîka min, heye xêra bavikê min bûye xêra dayîka min sêlek jî sêlek in. Dikenin wan jî destê xwe dirêj dikin heye davên devê xwe safî kir. Berx jî ew jî safî kir. Qapaxa xwe da ser û çû ba ciyê gawir. Talibê fîlê yek çeşm. Çû ciyê wabû xwarina wî nerîn ku xwarina ê gawir çû, a Evdilayê Qudûşan jî jê re şande. Dibê gava ku bir, dibê nigê ciyê ku datîne xwarinê, dibê nigê xwe da ser qapaxê, got ka bide pisûla min îro dora loqinta min bû. Û pisûla wî day û Husên vegeriya hat û ê xizmetçî qapax bilind kir, birinca çi halê çi goştê çi. Got zûka, zûka wî gawira wê biqeherê wê xebera bide herbê anha bixwaze. Got hema zû zû birinc anîn û dinaqandin û hinka av da ser û hinka berxi jê kir û çê dikin. Ê ê gawir dî, dî a Evdilayê Qudûşa jê re çû a wî nehat. Wana jî nizanin ku we mersele çi ye. Rabû gawir pir qeherî. Gawir pir qeherî, gawir derket got, Evdillah ya Qudûn Şah. Got çi? Got zatime golkê bavê te li vir çêrînim. Xwarina min ji mir nehatiye û xwarina te ji te re hat. Beno ka şaş bû got çawa bû çilo bû ber di wê de peyv kir. Dibê Husên derket got. Ê, çi, çi birbirra te ye tu jî? Got, pîsî bixwe devê xwe bi rêxê paqij ke. Te xêr e? Got, wa, got viya di kurd derket lew. Ev ya ji te va ye got derket. Û rabû îcarê got çipiska ew avêtinê wezîr û Evdilayê Qudûnşah. Got, wele hîn viya mêr e. Çipiska ew avêtinê çû zîvirî ba kirinê got wer bira. Çû got tu karî herbê bikî. Ûh got ene kar û çimkî heft sala bi şûr û mertala li çiya gawa lîstiye. Çaxa şivantî kiribû. He? Çaxa şivantî kiribû. Çaxa şivantî kiriye erê elimiye. Elimiye dibê çû. Çû jê re anîn dibê ka tê cila çar dibê heft qat cilê hevrîşim ji min bînin. Bihîstiye heft qat cilê hevrîşim jê re anîn li xwe kirin û kanî zirx bînin. Zirx yanî şûr pê de nare. Zirx anî li hev civandiye qulp û xelekî wî jidandiye giş ji hev vekir qulp û xelekî wî vekir û got avê tewa got li ji hev vebû destê xwe da binî got weke wê lê rûnişt wek sindoq lê rûnişt û got qulp û xelekê xwe ki xist tev temam kir got tê tê karibî wî gawirî bikujî got e nekarî. Çawa nikarim bikujim? Ku te hatiye gorxaşî te bo peyva dike, galgala dike. Neyse, û go derket rastê. Şûr danî û go derket rastê. Derket rastê û ê gawir go wa go wiyê ku wî sûtarê ku wî berra daye ku ji min xeber da go îja way derxistina wa min. Ê got derkeve, derkeve, derkeve tu barê Evdilayê Qudûsa yî got tu jê re peyv û galgala dikî tu hatî ser serî wî ne were, derkeve ji min re. Got wele ez ê herim viya fesînim. Hawiz jî li wir e, hawizek mezin li wir e. Û got hat, ê gawir hat, got ê gawir gava hat, got Husên reviya ji ber dora hawiz çû hat. Ê gawir jî berra wî dide, dibê viya vî sûtana wan nikare wî jîpa. Dora wî dere tê, ev jî dora Hewiz dere tê, dere tê heya nerî ku ew betilî. Nerî betilî û Husên lê zîvir. Lê zîvirî got ana ji gawira çi lazim çep û rast. Û got tu şûrê xwe bilind kir û li nava serî ne ji ber xwe bibîne. Nav serî wî xist xût û maxût eleqî çîne eleqî zîne. Got temam wî wê xiyar kir got wî geber kir li wira wî kuşt. Wî kij gişa çepika xist û derketin û hate Husên hilgirtin û maçî kirin vir di wê de neyse ma ew kê zêd bû ew gawirê xwe hilanîn çûn ji ser wî rabûn ji ser Evdilayê Qudûnşah rabûn ew çû mezinê wan çû ê Evdilayê Qudûnşah got ana tu derî ku Husên riya te ku ye tu li ku yî tê li vira bî got na welleh. Got ez ê herim ser Hindistanê. Got ez ê herim ser Hindistanê. Got îcarê gava ku çimkî got min zirarê Şah Ebas. Min cilî wî li Yûsif Qardaş kiriye. Min xizna wî vala kiriye. Ez ê herim ser Hindistanê herbê bikim Hindistanê bistînim. Û got ez ê gava bêm ez ji bo xizna bavê Şah Ebas tije bikim xwe pê bidim efûkirin min xeta kiriye. Ez ê herim ser Hindistanê. Ê got tê herî ser Hindistanê tu ê çawa herî madem werê ez ê jî ewa pêlewana bi te dim. Te tiştê ku ji min re kiriye te bajarê min xelas kiriye. Got wele hey ez ê herim. Got de îja bisekine ez ê yekî bi te dim ji te re kişi qoliyê te be yardimciyê te be. Ku di saetkê de kare qonaxa rokê here saetkê de dewam dike. Mîrze. Got ba kir got Mîrze, Mîrze hat. Mîrze hat Husên lê nerî Husên jê tirsiya. Dibê serî wî wek teşbîtê serê teşiyê, nigê wî wek teşbîtê nigê teşiyê ne dirêj e, gir e û were ye. Nizanim şteva ye yanî ha. Neyse got wele uzubîllah mîna şeytan cîm bismillahirrahmanirrahîm wele ez viya bi xwe re nabim. Kuro got viya wê ji te re bibe. Ev ya kişil qoliyê te ye. Ê got temam bira qetê tu re ez ê bibim. Ê got de here de here ez ê niha ez ê pêlewan jî ez ê pêlewana jî eyar bikim ez ê di gaziya te biçînim. Ku tê herî ser Hindistanê hema bajar majar pêşiya te hene. Got temam. Nê xist. Mîrze bi xwe re bir û çû. Mîrze bi xwe re bir çû, dibê çûn û çûn û çûn û çûn. Dibê heq Mîrze çawa dike? Mîrze carê lotikê li xwe dixe qonaxa saetkê deqakê de. Dere dibê hela li vir çi heye, li vê riya çi heye, li vê riya hela xerabî heye, dijmin hene, îsan hene. Tê û dîj li Hisên zîvir e. Dibê neyse çûn, vaya çûn, çûn bin darkê got Quran Husên got wellehî Mîrze got em pir tî bûne. Got vay bajar li vir e, got her hela tu ji me dewmenî av be, dewme tu hinkî ji me re bîne û em ê vexwin, em ê bîna xwe bidin û em ê riya xwe dewam bikin. Got temam. Rabû lê xist, lê xist çû. Hezrehî Mîrze çû. Mîrze çû nav bajêr ji bo dewme û peyda ke jê re û got ew jî li binê wê xwe dirêj kir, li binê siya darê. Got nerî pêjnik hat. Pêjnik hat, çavê xwe vekir kî ye wî ya. Te dî ciyê ku gava ku çûbû di gemiyê de wî kişandibûn pe terefê behrê, wî gawira Wê xwe wezîrê xwe şandibû gotibû eger bisilman be şûr rêxê bikuje û gawir be bîne. Îja gava Hisên hêz dabû xwe gotibû ya xwedanê şev û roja wê wî gawirî, zilamê wî gawirî şûr serê Hisên xistibû birîndar bû. Çendakî mabû xocê Xizir Rebê alemê şandibû destê xwe di birînî wî dabû rehet bibû ew ê çaxa. Ji xwe ji wira çûbû ba Masîva. Neyse. Dibê ma, dibê nerî carkê pêjim bi ser ke çavê xwe vekir ku ew e Begzadê Heramî. Gawir. Wey got pêlewanê bêbext. Şûr sekinandî wê lêxê bikuje. Pêlewanê bêbext. Ku meriv bêbextiyê li hev dixe, meriv ra, meriv ba hev dike, meriv radibe. Ê got hema rabe, got Husên rabû. Husên rabû û gawir tedî berê werê bû. Ne wek niha ku hema hinik li yekî diciviya. Pêla wan a yek yekî kê kê şikand, kê kê avêt hêsîr girt kuşt çawa kir. Dibê wî û Hisên hevdû bir anî û Hisên ket ser. Hisên ket ser şûr derxist wê serî wî jê kir. Got ev Sulman bû. Mîrze jî nêzîkî lê kir elba dewl jinke cîka anîye elba dewl anîye got got Hisên got bi Sulman nebîye serî wî jê kir. Got na wele bisilman bû, kuro got bisilman bû wê. Kuro got Hisên serî wî jê ke bisilman nebûye bi ra dike, dengê wî han ne bisilman nebûya. Got na ez ê serî wî jê kim. Got Hisên got wî got na wele ez dê serî wî jê nakim. Kuro got jê ke got jê nakim, got wele te jê dew ve nexwe. Elba dewl got gir û rijan Mîrzê. Rijan Hisên tîm ma. Hisên rabû ser xwe. Begzadê Heramî. Got temam got bû birakê ev silman bûme zaten. Heydî îja her mala me hela derdê te çi ye tê ku ji ku hatî tê ku diherî hûnê. Got heydî Mîrza got wele nay. Got ev ter nay. Got mişter got silman nebîye derewa dike. Xayîn nebîye. Got wele zêher. Got ma tu nayî jî ez ê herim silman bîye ya ez ê herim mala wî. Got Husên lê xist çû mala wî. Husên lê xist çû mala wî a bê tune a bê tune a bê tune bû tarî bû bû şev. Wele Mîrze got Husên îşî wî ne baş e. Min jê re got ne got a min nekir. Rabû Mîrze çû nerî kanîk li wira ye nûk nûkekî ser kaniyê tê. Çû ser kaniyê nerî keçikeke avê dadigire û ji xwe re dinihidîne digirî. Got keçê tu kî? Got ez qîza mêtmêt e. Got apê te çi ye? Got biraziya girabê te. Ey ê got îja çima tu ana hatî avê? Got wele jin bav bû û got nehiştiye kar bi min kiriye û ana min şandiye û ev şev hatime. Rabû Hisênê min û te keçika reben di wir de serê wê bin ayî dikaniyê wê fetisan kuşt û cilê wê jê kir. Ma mecbûr cilê wê jê kir, cilê wê li xwe kir û eger çil serê wê bû eda da serê xwe û ber devê xwe girt û lê xist û ji xwe re wan cêrê wê kûzin çine da piyê xwe û şîra dibê, şîrê bi erebî dibê. û dibê xwe li mala Begzadê Heramî bigire û dew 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 û ji xwe re çû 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 û xwe dî. Begzadê Heramî çawa kiriye? Temamê dora mala xwe eskerê xwe xistiye. Heya ber deriyê hewşa xwe. Gotiye bira çûk jî derbas nebe. Çûk jî derbas nebe. Dibê çû û got şîr girtin got yekî got. Qîzê qîzê got he. Got tu ji ku tê? Got ez avê tê. Çima? Got ji bava min dereng çê. Got tu qîza kê? Got qîza mêtmêt im. Wekî da pê te kê? Got raziya girabêt im. Ha yekî got nas dikim li mehela me ye veya. Got tu ana tu îzna te tune tu nikarî ji me re şerabê bigerînî. Got berê çima nikarim bigerînim? Yê şerabê rê danê got tu şerabê ji me re bigerîne. Ji bo ji xwe serxweş merxweş bikeve. Kûzê xwe danî û ji wan şerab gera û şerabê dewa. Carkê xwe wiha talde kir ê tim derman bi wan re zaten. Dermanê ku pê dixewirin bêhiş dibe. Xist nava şerabê û da wan. Da wiya da wiya da wiya da gişa û vexwarin û giş bi ji hişê xwe çûn û ketin. Hişê xwe çûn ketin Mîrzê min û te derbasî derî vekî derbasî hundir bû. Çû. Çû nerî carkê ku Hisên nexuyaye, Begzadê Heramî jî di xew de ye. Dermanê bêhişbûnê da ber pozî wî û wî li pişta xwe kir û anî. Anî wê dara ku di bin de bû. Anî wê dara û wî dalxand. Wî bi darê bi dalxand û şivik ter çinî û şerp û beleşer. Lê xist û lê xist û carkê çavê xwe vekir got, Mîrze! Got, te ez kuştim. Wî! Ê Begza tu yî? Min got qey Hisên e law! Wey mala min ê! Haşte ji te şekirkî ne'ne têx bin devê xwe min jî got qey Hisên e. Bira şekirê ne'ne çawa ne ew xisûsî çêdikin mîx mîxê ji alî viya lî tev de serê wan tune tûj e. Pê şekirê ne'ne lê digerîn çêdikin ew ya gava ku ê ku şer dikin û ya hêsîr digirin dixin devê wan ji bo devê wan re bimijin devê wan re. Goşte ji te şekirê ne'ne bavê devê xwe yî mala min ê min got qey Hisên e. Şekir avê devê xwe hekî mijiya mijiya. Ê got Mîrze wele tiştek devê mir der hela devê xwe veke. Devê xwe vekir û hilmika xwe got him çena wî xist û ji vir û wir de ew mîx di zimanê devî û viya lêr çû devî wî qa kilîd bû. Dî şer bû bere şer. Lê xist lê xist lê carkê ça devî wî geriya got Mîrze te ez kuştim. Got ka Hisên? Got min nediye. Ê got temam te nediye temam. Û lê xist. Kuro got wele Hisên bêhişkiriyê min girê daye û zêrzemî binê textê min de di zindiyanê de ye. Ê de got tu li vir be. Çû. Çû mala wî, çû Hisên derxist. Hisên derxist anî dara qarşî wî Hisên jî dalqand û şerp û bereşerp li Hisên jî xist. Hisên çavê xwe vekir ku Rom Mîrze te ez kuştim. Wî Hisên mala min ê tê min nizam û tê li Hisên jî serî wî jî werkir şekir xist devê wî got min got qey tu begzayî çavê min tarî bû qey wiya begzade him tu Hisênî. Li wê neyse lê xist lê xist got kuro Mîrze te ez kuştim. Got anha tê bikujî nakujî. Got ez ê bikujim. Got ez ê bikujim soz da soz qirar temam e. Husên vekir. Begzar jî vekir. Got de bîna xwe bidin û rabin li hev xin. Kê karibû bikê. Bîskê ma bîna xwe dan û rabûn wek bi gula şêlo û bi navê lîstinê Husên Qawetlî ye. Husên ket ser Begzad. Ket ser Begzad û şûr da qirikê, Begzad bisilman bû. Husên Mîrze got nekuje, bisilman bû, got na ez ê bikujim. Ji tirsiyaye got wê dîs Mîrze li me xwe. Kuro got bisilman bû, du cara sê cara got ez ji te re dibêm got bisilman bû ku tu bikujî hevaltiya te nakim. Rabû ser xwe, rabû destê birakiyê dan hevdu û got poşman im, got de îcarê heydê îca mala min. Îca bira canê me hevkî heydê Mîrzengî me xistiye. Mîrze got temam heydê îca. Çûn mala Begzadê Heramî, Begzadê Heramî îkram û izzet ji wan kir, destê birakiyê dan hevdu, bisilman bû û got ez ê bajarê xwe jî gişî bisilman bikim. Pişî bisilman bikim saya te, got de îcarê îca ka ez jî bi ter bêm ez û eskerê xwe terî ser Hindistanê. Got welleh ez nahêlim kesek bi mir bê. Got nahêlim kes bi mir bê. Kuro got tu nikarî Hindistanê bistînî ya. Got binê re ez ez heqa heydê kanî xar anî xar van xarê kevir tedî çêdikin xara çêdikin ji kevir. Got heydê hela ka Qawet bike qaweta te çi heye ji Hisên re. Hisên qawet kir destê xwe de firidan wî kevira kir wek li bê genim. Begzad got de îca bise ez ê yekê bifirdîm. Begzad yek xist destê xwe qawet kir firidan kir wek arva. Got binê vê qaweta li min e Hisên. Got fertî Xwedê qawet da te tu ket ser min. Got binê re got min nikaribû got ez çûm ser Hindistanê min nikaribû ez ez şikestim ez hêsî ketim. Ev min nikaribû bistenda tu nikarî. Got min ad kiriye ez ê herim min xeta kiriye ez ê bînim qezenc bikim wan bisilman bikim wî bajarî bistînim xizna xizna Şah Ebas ez ê tije bikim. Xwe bidim efû kirin. Ê got tamam zaten tobe kir got daha jinê nayînim te dî dergîstiya xwe hiştibû ya. Piştî jina Şah Ebas wê bêbextiya lê kir got jin dêmek giş werê ne tişt dikin bêbextiya li meriv dikin jin ji min re lazim. Jin dê xwe yê min in. Jin bihatana pîrek bidîtana ê xweşik ba. Digot Allahümme selî ala seyyidina barekella emruk û nizam çi. Û ê ne xweşik ba digot uzubîllahî mînayî şeytanîrracîm bira wê dere. Yanî daha jin li xwe heram kir. Neyse dibê rabû got welle min ad kirî ez ê herim. Got temam. Ê şeva li wir ma û bi rê ketin çûn. Ê îja Evdillayê Qudûşa çawa kiriye? Evdilayê Qudûşa jî ba pêlewanê baş kir. Got kî di gaziya Hisên here ew jî pêr bi heval be. Nehiştin ez pêr bişînim. Gaziya wî here hûn ê di vê riya re herin ew dere ser Hindistanê. Û tema Mîrî Damat, Mîrî Yaqûb, Şah Smaîl, Mîr Smaîl. Herkê qedehek şerbeta ku wê hevaltiyê bikin vexwarin û siwar bûn, bera bûn û bi rê ketin taqîba Hisên. Herkê di riya kêr derin taqîb dikin wê ya cel hevdu bipirsin. Ew derin gaziya wî. Û ji Hisên re jî hat gotin ku em ê vana jî di gaziya wî te bişînin, qasid jê re şand. Wê vana bên ayê te ji wan hebe te wan dî, temam dere. Neyse Hisênê min û te dere. Ew mîrze ne. Xatir ji xwest da te û çû. Lê xist çû dibê Şah Smaîl jî Şah Smaîl ji hevala qetiya ye. Xort e, gênc e, nû tê tu fedî dikî lê binêrî. Bexçakê rast hat. Bexçakê rast hat û dibê çû nav wî bexça got ez hekî bîna xwe bidim. Peya bû textik li wir e li ber hawizê ye û xwe avê ser text got ez ê bîna xwe bidim. Û li wira jî qesr bi nav wî bexçî de ye, xanimê tê de ye. Xanimê tê de ye dibê rabû xanimê cariya xwe şand got hela rabe here ji me re av lê bîne. Cariyê hat qûna got misîn bibe avê bîne. Min avê li misîn xist. Çû misîn qûna misîn xist kaniyê çavê Şah Smaîl ket. Carî jî keçik e. Şah Smaîl jî xotikî temîzî bedew e, simbêlî wek quroçê xezalan e. Va daye û dixewir çiye. Keçikê lê nerî nerî qûna misîn di avê de hewza avê de ma. Ma îja cariyê ba kir keçê lê la ma tu li ku ma min te şand. Got hatim hatim. Hema rahişt misînê vala û baz da çû. Çû xanimê ko ga kezê destê xwe bişo. Ew kir av tune keçê ka av? Got tew xanim got de îja xort e wek be tirkî ye xortik ne got ser text e. Tu fedî dikî lê bi nerîngî min lê nerî bi xwedê û misînê min vala ma. Xanimê jî hat nerî oo xanimê keçik e. Xanimê got ada xwedê ve got viya ez ê ji xwe re bira vê ban bîskî. Ba kirê wî şiyar kir tu kî tu çi yî jê re got. Got ez got ez Hisê ji bo Hisên hatime û Hisên wê here çi mersela ku yanî hawê ku Hisên derê gişî jê re got. Got Hisên jî yekî wek be Tirkiyê simbêlî wî palikî ne tê pişkuhî wî badayî ne û yekî wiha ye hespî wî wiha ye wiha ye Mîrze jî pê re yekî wiha ye jê re gotiye ji ji xanimê re. Xanimê wê wî anî malê û carî qaheyê carî jî keçik e û carî li ber derî ye û xanimê ew Şah Smaîl ji xwe re ji xwe re henek menek kirin ji xwe re peyv kirin galgal kirin û çima her du tew tew di ber hev de dixewr neçûn. Dixewr çûn dibê her di birê keçikê jî timî tên kontrol dikin hela hewa me halê wê çi ye. Bê fanos bi wan rêberê fanosê camkirî hebû fanos tawana nedîtine. Ê ku diyê zane bi gazê dixistinê û cama wê hebû wa xweşik bû ne wek lamba. Bê fanosê hatin û dibê xanimê yanî gotiye keçê hinek hatin ji min re bêje û carî jî qahirî bû jêr ne ji wan re nego na jêr nego wele hatin birê te û vana çûn û Şah Smaîl dît. Şah Smaîl dîtin dixewr çû. Şah Smaîl anîn nakuje bêbextî nakuje û xistin sepetê û anîn û girtiyê girti anî got sibê li meydanê em ê serê wî jêkin. Û ma ma çû ji xanimê şiyar bû got keçê got ka Şah Smaîl? Keçê got kes hat hundir got wele her du birê te hat ê çir te ji min re got wele ez çi zanim. Got temam ê gotiye. Gotiye xanimê got ana ew girtiye hat ji birê xwe re got û dest avêt min. Mexse henek menek min kir lo. Hûn wî nekujin. Heya ku ez neyêm ez bibînim ku hûn serî wî jê kes kevçî xwîna wî vexwim dilê min rehet dibe. Heya ez neyêm hûn serî wî jê nakin. Wî jî gotiye wele Şiratê Hisên gotiye heya sibê rohilat wan ro xweş bibe şêrîn bibe ew jî ancax riya wî divirebe. Dibê neyse vana jî gol wê kirin got madem qey viya bi zor hatiye hundir. Vanî xistin sepetê hibeta pêlewan haye û dalxandin. Xwe wan gotî heya ney hûn serê wî jê nakin. Ma neyse go Husên jî wê berê bi wî bajara ji wî bajara derbas be. Ê di jî heya ku li hev bigerin hev dû bibînin. Û Husên hat û xanimê derket. Xanimê ji cariya xwe re got keçê her ji Husên re bêje. Bê were bê xanima min te dixwaze. Cariyê çû got Xalo Husên, Xalo Husên, Xalo Husên, Husên bê nerî got. Çi ezubîllah mîne şeytan rejîm bismillahirrahmanirrahîm ya cin e perî heydê wir de re. Xanimê got wele na. Xanimê rabû û xanime tabî kî oha destê xwe ser hev kir got tu bi silamet hatî. Ya Hisên Pêlewan ser çava ratî. Got bereketellahu emreke got awha werin pêşiya me û ya got wellehîn şas meîşe vî çûn mêvanê min bû û birê min wî dîtine girtine û wer ciyê meydanê wê min jê re got min gotî heya anêm serî wî jê nekin û işaretê ji me te ji min re gotiye vay mişter got wê serî wî jê kir heya ez herim wê serî wî jê kir. Meydan ê meydan nizanim meydana pêlewan e. Husên rabû lê xist çû. Husên rabû lê xist çû û nerî ku carkê sepeta pêlewana a ku êsîra girtiya dalxandiye, şûrê xwe avêt bin, sepet ket erdê. Vana hatin bin mirê hatin got çima te êsîrê me berda? Û Husên ket nav. Wey nexwezî bûyî ê ku ê ku ji mala xwe hatibe. Ê ku bi Silman bû, ê ku hêsîr girtin, Silman bû û wî bajara cihsten Şah Îsmaîl derxist û hatin ê carê ew ê din îca hevdû carê li rê hevdû dibînin li rê ku dibînin hevdû dipirsin hevdû nas dikin giyaştin hevdû. Giyaştin hevdû lê xistin çend bazar stendin hema. E navê wan bajara diha bi ruh nayim çend bajar stend bisilman kirin yanî. Ê gawir bisilman kirin û bajar stendin her kê yek li wir kir serokê û axê gura. Yek her kê li yek li wir kir axê gura û lê xist û berê xwe da Hindistanê. Berê xwe da Hindistanê çû Hindistanê. Çû nav Hindistanê çawa yê kî kare ka heya bipirse ciyê xwe bibîne hema mîrî damat pê re mîrî damat çawa kiriye darkî wek sirixê xaniya wek darê xaniya mesele ê ku zanibe zan darê xaniya çawa ye îca hepkî zirav e aniye mîxê vanê mezin bi hustkê zêde Li wira xistiye serê mîx mexsed doxa wî li wir derxistiye li wir xistiye li wir derxistiye. Darê xwe hew diyê destê xwe eştiye. Giş wer kiriye. Û lê xistin çûn neyse ketin Hindistanê û herb xwestin. Herb xwestin wer hasirî lewan civiyan. Çawa dike Mîrze çir kiriye, Mîrze du xencerê ji dara Darê neşkê çêkiriye xencer wek xencera li pişt Hisênê, ji bo tişt Hisên ney. Kes çiqî bi Mîrze naxe. Xwedê qawetê dide û Hisên jî pêşiya xwe paqij dike. Mîrî damad jî ew dara gava davêje kuçê li ber xwe vedike a çend heba wan mîxê wek du bihista. We carê çend heba davêje û Hisên jî ketiye û tekbîra dide. Silawata di û tekbîra di. Tekbîra di dibê Husên birîndar bû. Husên birîndar bû. Husên birîndar bû û rabû hema Mîrze wan xencerê xwe yî darikî gava ku Xwedê qawetê bide de dînê Mihemed dînkî şedîd e, xurt e. Estexfîrullah neşe yanî xurt e, temam e, silawat e. Û îca carê wan darka du tûrê du heba diçirîne. Werhasilî Husên li pişta xwe kir û tu li ku Husên bir, bir çolê. Ne ji ku gawir serî wî jê ke. Bir çolê xist şikeftkê, şikeftkê û li wira tê nav bajêr jê re. Derman jî dibe û xwarinê jî jêr dibe Mîrze. Da guz açix bûye zane ye. Husên yanî wek yanî wek çi sal me îsan e perî ye nizam çi ye. Ji Husên re dibe çawa de ji bi Husên re dibe. Di işareta wî heye qonaxa saetkê xirîna Husên hukum dike. Xirîna sînga wî birîndar e ya hukum dike. Işareta wî dere ba işaretê Mîrze. Dinere xirîna Husên tê ew xwarina wî jêr dibe didê birînî wî derman dike. Û tê. Her ro werê, her ro werê, her ro werê û rokê hat şûna wê eşareta Evdilayê Qudûnşah digo yanî we te eger Hindistan we stend jî ulmê min bigîninî ez Husên bernadim. Dibê te rokê hat ba wê eşareta dengê xirîna sînga Husên nehat. Wellehînê dibê Husên mir. Mir ez ê vegerim malê, ez ê çi bikim? Mîrî dama jî bêje em ê vegerin mala xwe, ma em nika em gawir re em ê çi şerî bikir? Dibê lê xist hat, pîskê bi rê dihat û kum li serî ye. Kumê xwe serê xwe kir, kumê xwe danî qarşî xwe. Got ez Mîrze me û got kumê min jî Evdilayê Qudûşa ye. Got ez çûm, ez çûm va ba Evdilayê Qudûşa. Eselamu aleykum roja te bi xêr Evdilayê Qudûşa. Xêr silame ser çava, ser tira, Mîrze tu bi xêr hatî. Li xwe vedigerîne, dibêje li xwe vedigerîne. Got Xwedê ji te razî bi rehma Xwedê li dê bavê te be. Ê ka Hisên? Got wele Hisên birîndar bibû û got îcarê got gelek kuştin zaten. Ê bisilman bû ê ku hat kuştin. Û got birîndar bû got min bir çolê danîbû hero diçûm îşaretan min hebû ez çûm ba îşaretê xirîna sînga wî dihat min ez diçûm birînî wî derman dikirim xwarina wî diday. Û dibê ez îro çûm û ne xirîna sînga wî hat min û ne ba eşaretê deng nehat dêmek min got mirîye. Ê ana tu çûy, tu çûy wira bi ra mirîye? Na wele ez neçûm. Ew kumê xwe ji hev dibêjin. Ê kuro tu çûy ma bisilmanê Hisên. Te yê hinik bidîta li bajêr, te yê bişuşta, kefen bikira, hilaniya û tu neçûy balê û tu nizanî. Na wele ez neçûm. Siktir be vegere te Hisên nediyê tu hatî çi? Rahişt kumê xwe da serê xwe û lê xist dîsa çû. Çû neyse çû xwe ciyê Hisên girt çû şikeftê. Hisên pala xwe daye şikeftê simbêlê xwe badide. Bira ihtiyacayî tune ye. Go yaro hatiye ba te. Xocê Xizir hatiye. Birînî wî rehet kiriye û ya maşallah ser bisilmaniyê. Birînî wî rehet kiriye para xwe daye şikeftê û simêlê xwe badide. Goya ro hatiye ba te wele min dikira te bişta biçûma ê de heydî. Got ada Xwedê be got tu îja ku xwe li ber gawir negirî got ez ê jî alî gaw ez ê ez ê jî te bi xayîn bikevim a. Tu gerê xwe bigirî qûn me zirva ji te dibêjim. Ya û ez ê xwe bigirim dema dibe ola bilêr ber bû çû. Neyse Hisên anî ma Ciyê wan qeyhet anî cîkî çendakî ma û Hisên baş bû û birînî wî rehet bû û rabû lê xist dîsa bi defa herbê lê xistin û herb ji gawir xwestin. Wan û gawir şer kir û Xwedê qawet day. Hisên ê ku kuştin ji xwe kuştin ê bisilman bûn ji xwe bisilman bûn û Xwedê qawet day û dînê Mihemed dînkî xurt e. Û rabû temamê Hindistanê jî stend û li wira yek ji wî re duan jî kir ew ê mezinê wira got ez herim ez ê xizne heye îca malê gawir pir e. Ê ku ha gava ku kuştiyê bisilman nebûne zêrê wan zêrê wan divê ê ku bisilman nebe zêrê wan helal e. Zêr anî anî têra anî anî hat ba ciyê bajarê Şah Ebas. Xizna bavê Şah Ebas tije kir, xwe pê da efû kirin û ew li kê dirê ma ez nizanim axir mersela min diyara rehmet dê bavê godara nale şeytanê ber dîwara qezenc kirin û wan bajara çend heb bajar jî stendin bisilman kirin û xwe da efû kirin û Hisênê Kurdî temtemê zeman xerabkerê Hindistanê. Mala te ava rehma Xwedê li dê bavê te be. Xwedê ji te razî bi zimanê te sax bi. Spas dayê. Baş.